Bi rêya Skype'ê em ê berê xwe bidin Kobanê ji wê derê Ehmed Xoca, endamê Encûmena Giştî ya PYD'ê beşdarî bultena me dibe. Birêz Ehmed dema te baş be ji çarê mehê êvarê ve û heta niha dewleta Tirk a dagirker bi sedan caran êrîşî herêmê kiriye û binesaziya herêmê kiriye hedef. Gelo di nerîna we de armanca sereke ya dewleta Tirk ji van êrîşan çi ye? Dem baş ji bo we jî. Rast e yanî şerê mehê de dewleta Tirkiyê careke din yanî tesîda xwe hane leşkerî li ser herêmê Bakur û Rojhilatê yanî Sûriyê çêkir, taybet li sînorê Bakur ya Rojava. Yanî va jî ne cara yekem e yanî dewleta Tirkiyê ku va êrişên bi vî rengî yanî bi rengekî hanî hovane pêk tîne. Em nas dikin yanî destpêkê yanî bûyerê Sûriyê ku ku dest pê kiriye û heta roja hîro jî yanî gelek pîlanên dewleta Tirkiyê yanî hebûn çawa ku kanibe destê xwe yanî wergerînê di herêma Rojavayê Kurdistanê de hetanî di Sûriyê tevayî de jî. Ev jî vedigerê yanî siyaseta dewleta Tirkiyê ê ku berê yanî rastekê wê jî hebûn yanî ji vê herêmê yanî çawa ku Bakurê Sûriyê hetum yanî hewl dida ku ew hetanî coxrafî yanî girêdayî herêmê wê ye bi taybet jî yanî yanî ev herêma jî îro gelê Kurd ê ku li Derkê tê de jiyan dike îcarê li Derkê Rêveberiya Xweser ê ku li Derkê hatiye avakirin bi rengekî hanî hevbeş hemû pêkhatiyên êdina ku li Derkê yanî bi hev re jiyan dikin. Belê birêz Ehmed em bêjin çima dewleta Tirk êrîşên xwe dijwar kirin hemwextî salvegera komploya navneteweyî ya nehê cotmehê li dijî Rêber Abdullah Ocalan her wiha hemwextî salvegera êrîşên li dijî Serêkaniyê û Girê Spî. Belê hemû yanî ev yanî cîgerê ê dîrokî bi hev de girêdayî ne. Yanî çawa dewleta Tirkiyê dixwast yanî qêdkirina xwe li ser gelê Kurd çê bike, me dî di salê 1998 de demê mehê cotmehê êdina komploya li hember Rêber Apo yanî dest pê kir, wast di riya kesayeta Rêber Apo de yanî kanê kanivê qêrkirina gelê Kurd, tasfiyekirina wî yanî bi her rengî, bi her şêwazî çi hebûna wî a li ser cografya wî, çi di aliyê çanda wî, çi di aliyê zimanê wî yanî li ser wê ser wê siyasetekî gelekî bi qirêj yanî çawa ku di dîrokê de dixwast yanî vî gelî di kesayeta Rêber Apo de dest pê kir. Me dî yanî eynen di nefsê yanî wê wê rojê de yanî salê 2019 careke din di mehî cotmehê de yanî êrişî ser bajarê yanî Girê Spî kir û dagirker kir û berî wê jî 2018 yanî dagirkeriya wê li ser yanî herêma Efrînê hate çêkirin. Hemû armancê dewletê Tirkiyê yanî hewldanê wê Ji demê berê de û hetan yanî va êrişên Îranê dawî hemî bi hev de yanî bi hev re bi hev de girêdayî ne. Ji ber dewleta Tirkiyê dixwaze çi bike? Dixwaze di riya vî hawire yanî wek gelê Kurd, hebûna gelê Kurd yanî hetum ê ku tirsa xwe yanî jê dikir karibe yanî di qîrkirineke re rast bike ew jî di riya guhertina demografî ê ku li vê derê yanî çê bike. Em nas dikin yanî hertim êrişê wê hebûn lê di roja a çar yanî vê mehê de jî ê ku dest pê kir armanca wê hane esasî yê çi ye? Armanca wê hicarê binesaziya ê ku li vê derkê heye yanî îro ku dikeve xizmetî hemwelatiyê li vê derê ê ku dikeve xizmetî yanî proja li vê derkê ji bo xelkê vê derkê pêdivî yanî jiyanê xwe hemî tiştê xwe bi rengekî yanî pir rehet yanî karibe wana di xizmetê xwe ke çiqasa hewldanê wana ê ku berê hatin çêkirin di riyê ew komên ê hane çete û komê herî tendure û DAIŞ'ê demê wextê ku êrişî yanî herêmê kir û êrişî yanî Kobanê kir ev hemî hatin şikandin vê demê dawiyê de dewleta Tirkiyê bi rengekî hanî zîrek yanî gelek Terzê xwe jî di meselê êrişê xwe de yanî diguhêre. Yanî ew dem wextê dinêre ku çiqasî bi awayekî hanî leşkerî êriş dike lê ku ew pir bi rehetiya wê tam nê îcarê karibê çi bike, karibê binesaziya ê ku hîro xelk yanî. Faydê yanî sûd jê digire. Birêz Ehmed helwesta PYD, Partiya Yekîtiya Demokratîk li hember van êrîşan çi ye? Lê helwesta yanî partiya me jî di derkê de yanî zelal e. Niha tiştê ku yanî dewleta Tirkiyê ê ku siyaseta îro bê meşandin yanî di kuraniya siyaseta wê de tê naskirin. Di derkê de jî yanî wek xelkê herêmê çawa sekna wan a, çawa helwesta wan a di sekna gel li vê derkê bi rengekî hanî rêxistinî, bi rengekî ku gel êdina yanî helwesta xwe bi tevayî bide. Ê me jî em yanî wek partî di hew de rolekê ê hanî pêşeng yanî ew siyaseta hîro ku dewleta Tirkiyê bi riyê şerê taybet û ê ku dixwaze yanî Tirsa xelkê yanî bitirsînê û guhertina ahane demografiyê ku li vê derkê yanî Rojavayê Kurdistanê de çêbike, hemî pîlanên dewleta Tirkiyê em ji derkê de ji bo wê têkoşîneke herî bilind dikin ji bo ku hemî siyasetê ku ew dike hemî siyaset yanî vala derkevin a din wekî din jî hem pêkhatiyên ê ku li vê erkê vê erkê de yanî bi hev re jiyan dikin. Ne tenê Kurd yanî bigire ji Ereb, ji Siryan, ji Ermen, ji Çerkez, ji Turkman, ji hemî pêkhatiyê li vir tê çawa yanî mil bi mil yanî bi rengekî yanî ew jî tekoşîna xwe bi hev re bikin li hember va kiryarên dewleta Tirkiyê, li hember siyaseta dewleta Tirkiyê ê ku di herêmê de dê meşandin ku ew jî yanî tev bi hev re yanî çawa ku berê tekoşîn dikin ew tekoşîna xwe jî hîn bilind bikin çi yanî armancê dewleta Tirkiyê ne tenê belkî herêmê Rojavayê Kurdistanê li vê yekê tenê ew dixwaze çi bike dixwaze hemî herêmê yanî careke din yanî wek çawa ku yanî Osmaniya ahane kevin ê ku yanî mentiqe herêm dagirket kiribû careke din dixwaze wî rengî bike ji bo vî wiha wî jî niha em jî di nava gel de yanî xebatekî ê rêxistinî bi alî yanî çiqasa bi gel bidin naskirin, ev şerê taybet çi ye, armancê dewletê Tirkiyê ji vê çi ye, ji vê jî yanî em dixwazin gel hetanî dawiyê bi sekna xwe û bi helwesta xwe jî li hember ev tiştane yanî derkeve û qebûl neke. Çawa ku vî gelê yanî bi pa salên îhane ku Belê Birêz Ehmed em bên ser aliyên Kurdistanî û partiyên siyasî yên dîtir helwesteke çawa pêwîste nîşan bidin? Niha ji bo yanî hemî gelê Kurdistanê û ji bo hemî yanî hêzên îhane siyasî yanî her çar partiyê Birêz Ehmed ger tu dengê min dikî? Belê xuya ya têkiliyê li gel Ehmed Xoca endamê Encûmena Giştî ya PYD hate birîn. Gelek spas ji bo mêvanê me Ehmed Xoca.